Niha hindek mijar hene hêjayî şîroveyê ne bîneran hêja. Yanî derdikevin lê mirov bi dû nakeve. Ka çi wateya wê ye, çima ev gotina han tê bi kar anîn û çima behsa wê tê kirin. Niha gotina entegrasyon pir tê belavkirin. Wateya wê çi ye? Him di zimanê erebî de him jî di zimanê kurdî de. Yanî qala çi dikin? Mînak Tom Barak gotiye entegrekirina Qesedê bi dewleta Sûriyê re. Çi wateya wê ye? Her wekî Tirkiye dibêje divê Qesedê pabendî peymana entegrasyonê bibe. Entegrasyon di wateya ku têne bikaranîn temamkirin e. Ne tevlîbûn e wekî ku hikûmet tê bikar tîne. Niha bi erebî jê re dibêjin demc. Lê bi latînî entegrasyon e, bi erebî jî mirov dikare jê re bêje tekamul. Li gor yanî nêzîkbûna zimanan ji hev û din re. Heger em bînin ser peymana ku niha behsa wê tê kirin, divê Hêzên Sûriya Demokratîk û saziyên îdarî û sivîl yên Rêveberiya Xweser entegreyî dewleta Sûriyê bibin. Yanî gerek dewleta Sûriyê bi van saziyan re temam bibe. Ne ku ev sazî werin helandin, werin bidawîkirin. Tom Barak bi zimanê îngilîzî entegrasyon bi kar tîne, integration bi kar tîne. Ev jî tê wê wateya ku Barak dixwaze ew peymana han pêk were. Niha hûn ê her kes bipirsin çima bi erebî demc hatiye bikaranîn û di peymana dehê Adarê de ev yek hatiye îmzekirin, yanî Qesedê li ser îmze kiriye. Her kes dibêje, Yanî li gor ku bi têgînan dilîzin, dibêjin ku gerek hêzên Sûriya Demokratîk tev li hikûmetê bibe. Bi vî awayî şîrove dikin. Lê eger na hevalê me biqulpînin em li bend binerin yanî ew bendê han tam çi dibêje. Ne ku dibêje Qesedê tev li hikûmeta Sûriyê bibe, lê belê dibêje saziyên leşkerî û sivîl bi rêveberiya dewleta Sûriyê re bibin yek. Yanî gerek ev sazî têkevin rêveberiya dewleta Sûriyê de. Heger di warê leşkerî de be, di warê xizmetê de be, di warê îdarî de be. Îro roj şerê têgînan têye kirin û bi vî awayî mirov dibîne ku hewldanek ji bo berovajîkirina ewê peymanê heye. Ji ber vê çendê me xwest em vê zelal bikin. Têgîna entegrasyon û ku bi latînî ye, bi îngilîzî integration, bi erebî jî tekamul, bi kurmancî jî temamkirin e. Ev wateya wê peymanê dide û bi vî rengî li ser wî bingehî hatiye îmzekirin û ji ber vê çendê jî ev nakokî di navbera Bakur û Rojhilatî Sûriye û Şamê de derketiye. Şam dibêje ku bila bi temamî xwe bihilînin, yanî xwe bi dawî bikin, xwe fesix bikin. Bakur û Rojhilatî Sûriyê jî dibêje ku em aliyê ku dikarin dewletê temam bikin yan jî bi wê re karibin bibin yek û bi wî awayî em dikarin vê peymanê cî bi cî bikin.